Wekî din wê derê me mesela meri qalê têrika bike yanî pir eşîret hene yek nêzîkî me ne têrikî nî. Mesela li gundî me jî hemen hemen pir mal bi têrikî ya we zewicî nî. Mesela bapîrê me jî têrikî malbata Hesen Begî Duman Begê. Begê têrikî ya Duman Beg. Em ji ku dizanin? Yanî niha paşnava xwe jî kirine Duman, Dumanoğlu. Arşîvê Osmanliya de qala behsa Têrkiya pir tê kirin. Mesela di belgekê de di 1823 de divê Têrkiya bi 500 sîwarî li hemberî Osmaniya şer kirine li Anatoliyê û Osmaniya ji vana 20 22 kes serê vana jê kirine. Sere begî vana Cewher Beg, Mustafa Beg jî ji padîşah re şand. Divê di şerê vana de yanî meydan savaşı çêdibû. Tabî têrikî di nav têrikiyê de hîn kesê din jî ji eşîrê din jî divê berevtûn. Reşî, Şêx Bizinî hatta Turkmen berevtûn divê li hemberî Osmaniya şer dikir. Wa têrikiyana merkeza wan a berê ya ke em dizanin Pûlatîsar e. Pûlatîsar girêdayî Sîvrîsarê. Zaten gund me jî berê girêdayî Sîvrîsarê bûyî. Berê ki Polat li hev e, Haymana hev e, girêdayî Sîvrîsarê bûyî. Sîvrîsar merkez e. Navê Sîvrîsarê di ewraqê arşîvê Osmaniya de jî Seferîhîsar e. İşte Pûlatîsarê dû ra wana begî Osmanli Emrê dide Begî Canbega yanî Elşanzade ya dê gere hûn va Têrkiyana gund bi gund belav bira li derkê de bi cî nebe. Li ser wê dîsa şer di navberê Mîrî işte Canbega û Osmaniya û Têrkiya de derdikeve. Duê Têrkî mesela carkê ew jî torinî wana qal kirû, torinî Elîşanzade ya işte Şewkî Kökten. Wî digot carkê Têrkiya avêtî ser malê Elîşan Begê dê gî kuştinî tenê zarokî çûk. Ji ber mayî ew ji nav wî jî Alîşan e. Dê dûra Osmanliya ew di dew çarsaliya wî de kirine bey. Dûra ji wezîfeyê girtine min arşîvê da belgeyê wana jî dîn. Dibêjin işte Alîşan Bey pir çûk e, ji bo wê jî bi aqlê xwe nikare hereket bike û kesê din wî manipule dikin. Bo wê jî ji wezîfeyê el digirin. Wextkê dûra apekî wî, pismamkî wî, dîsa ji wê malbatê kes wê têrikî bi riya wana tê belawkirin. Mesela niha îro çar pênc gundî wana hene mesela çi Merkez li vê derê Sirça Saray dibêjin. Kurmancî dên gundê Axlera, Sirça Saray, Çatax, Tepeköy, Boğazkaya. Hîn yanî çend gundê din hene di mesela Hespîro jî têrikî pir in. Gundê din jî hînkî bela bûne. Têrikî navê xwe di qaynaxê Osmanliya de mesela em kurmanc ji wan re duyên têrikî. Em nayên tirkî, em navên turkî, turkanli, tirkanli. Di qaynaxa de nav bi wî şeklî jî derbas. Tabî îkî jî erebî, herfê erebî va herfana çex dike ki navçê jî nas nake, şaştiya jî dike. Boy wê jî mesela terkanli, tiriganli, turkanli bi wî navana jî derbas dibin. Ama navî esas kurmanc ji hev re diwêjin têrkî yani koka wê hînik diwêjin ji tîr tê, hînik diwêjin ji têrê tê heybeliler yan jî okçular. Hînik diwêjin vana ta hîn di wexta Sumeriya de qralîkî wana hewî trîgan bûyê diwê ji wê tên. Ew hînkî pir dûr e yani îhtîmalek pir dûr e. Ama mesela qralîkî Ermeniya jî heyî. Yekî Tîgran heye. Hinek diwêjin ji ber ku gundê wana li dor ber Diyarbekirê hene û diwê bi Ermeniya ve tevhev bûne berê. Diwê ji bo wê wana belkî têrikê nînin işte Tîrganî ne filan. Ama hinek jî diwên ew Tîrganê qiralê Ermeniya jî Kurd bûye bi eslê xwe Xiristiyan bûye mesela. Wê jî diwêjin. Tarîxê va tabî yanî. Ama ya ke em dizanin Tirkiyê me gî kurmanc in, mîna me ne, mîna me deng dikin. Em ji eynî şûnê hatine, koka ke em hatine ji eynî şûnê. Zaten li aliyê me ji wan re navên yani duên Tirkî ama qala şûnêk gundêk wana dimînin duên aliyê Mirdêsa. Em li Mirdêsa mêze dikin ta di sala hezarî de li dor berî Halep, Şam, Diyarbekir, merkeza wana Lîce, Entax, Duê merkeza Mirdêsayê. Mirdêsî dewlet e. Bîn Mirdas dibêje. Selahaddîn Eyyûbî jî di wê wextê de dewlet çêkirî. Di bin îdara wan de, dûra di bin îdara Merwaniya de ew jî hikûmdarê wê derê. Heta ji Mirdêsiya beşik ewî wana re dibêjin Pîr Budaq Bey. Duê wana ji Heqariyê hatine wê alî derê hikûmdarî çêkirine. Têrikî jî duê ewê wana yê herî mezin in. Yek di bin îdara Mirdêsiyê de şervanê wan in, qabîlê wan in. Divê herî mezin jî Têrikî ne. Berê de ji war bûn yani hezar sal. Bo wê jî Osmaniya tim xwestin wana belav bikin yani ji her derê. Wekî min gotî têrikî hînik niha îdia derketin, niha ji bo eşîra gişka derketin, berê digotin kurmanc tun in, kurd tun in, gî tirk in. Niha ji duê hene ama duê filan eşîr tirk e, filan eşîr oğuz boyî, filan eşîr nizam filan ne bi wê riyê ew dikin. Mesela li gor wana reşî rişwan in turkmen, cambek bozulus in turkmen, têrikî turkmen in, navê xwe Türkan ne, Têrikî ne ne. Yek ez di vê navçeyê dizanim. Nizam Şêx Bizin jî ji Orta Asyayê hatine filan. Yani qet tu alaqa xwe ji tu ne. Giştik jî kurmanc in bi kultur, bi ziman, bi her awayî. Zaten miletik yek va nikare bi Tirk yan jî bi kurmanc. Mesela ji bo Qarakeçiliya ji war digotin. Na hevalê me Qarakeçilerin divê Ya Qarakeçilî navê îdarekî dewletê qeza çêkirî, navê wê jî Qarakeçilî qezası lê kirî. Yê ki di bin wê îdareyê de ne ra jî gotine Qarakeçilî. Eynî tişt mesela di wê Bozulus ve Karaulus çêkirine. Bozulus işte Canbek jî girêdayiyê wê bûyî, Millî Canbek. Di wê hînik eşîr jî hene Kîkan, Mîkan wana jî kirine bin Qaraulusê yani îdara Osmanliya. Hatta belkî di dewra Akkoyunlu, Karakoyunluya de jî hîn tişt mane. Çimkî wana jî wextikê di wê derê de îdare kirine ama bi Kurda ve tevev kirine. Hatine wê derê mesela îdareciyê wana Akkoyunlu ew jî Tirkiye ve Lala Qasim heyî. Li Diyarbekirê Lala Qasim camî, medrese heyî nav Sûrê de. Mesela ew e. Lala Qasim him mamostê zarok Uzun Hasan e. Him jî keçika xwe daye Uzun Hasan. Ji Uzun Hasan jî ji wê keçikê jî lawikî xwe bûye navê xwe Zeynel e. Zeynel di şer de li hemberî Şah Îsmaîl ez texmîn dikim hatî kuştin. Ji wî re jî li Hesenkeyfê ew turbe çêkiribû kanê bi tekera kişandin birin deriktin de ew turba wî. Ew jî mesela dîsa îşte kal û bavê Tirkiye Mirdêsînê. Zaten li vê derê jî Tirkiyê me mesela min ji Dumanoğlu ye. Yanî ji ber xalana me ne em nas dikin înka. Min ji wan pirs kir û diwêjin malê me ra divê em mirdêsî ne, divê têrekî jî êk em îdare dikin. Xwe li ser wana diwîn. Mimkün e yanî çunkî êk beg in, axa ne, her tim xelkê din ji xwe ra yanî wek qulê xwe yanî qulê padîşah ew jî ê wana diwîn. Ê me qal dikirin digotin têrîkî tabî şerwan in digotin davêtin ser gunda mal milke milet didizîn keçe milet direvandin. Mesela kalî kalî me ji bo ku xwe biparêze duê têrîkî girtine siyariye têrika girtine. Dîsa ji gundî me Alî Şîrbegê malê axê wî jî li dor berê xwe nede mêrê têrîkî ew ne yanî wek işte şerwan ji bo wî wî diparêzin ji bo wî dimeşin. Û hîn têrekî jî hatine li gundê me bi cî bûn mesela. Piştî wê jî mesela kuştina têrika da herî dawîn ya herî mezin piştî ku cumhuriyet çêdibe li vê navçê dîsa ji gundê têrikî ya kesekî işte eşqiyatî, dizîtî kirine, hewûne yanî mezinê me jî qalê dikirin digotin evna çito hatine girtin falan. Digotin Mistoya Tozo, Xele Deli Pepe mesela vana li Boxazkayê dora dor paş vana çex kirine. Û girtine. Diyê min digot serê vana jê kirine, li erebê ga kirine, ortê heymanê sekinandine, dû re jî gund bi gund gerandine ki bira milet bitirse. Piştî Cumhuriyetçê wî îke ew kirî jî di wê wextê de li heymanê û Polatliyê, Balayê, kale rojnamevan Murat Bardakçî, tarîxçî rojnamevan Cemal Bardakçî, mezin me, piştî xalî Meh, Mehîyûş digotin dê re. Wî qal dikir yanî. Digot qala Cemal Bardakçı dikir. Tabi ew jî îdarecî nî, îdarecî nî yanî dewletê wezîfe dayê wî jî wî çêkirî. Yanî mesela ew jî têrikî û car di jî tabi ewa zaten piştî cumhuriyetê va îşana hukimdariya Kurda, bektiya Kurda nema. Muxtarî derket. Li her gundî muxtar ke û her kes muxtare xwe. Yanî mîrtî, bekdî her tişt piştî cumhuriyetê a Kurda xelas bû, îdara Kurda xwe xwe îdarekirinê jî xelas bû. Mesela Osmanliya bên Têrikî bi riya Begê Têrikîya îdare dikirin. Reşî bi riya Begê Reşîya, mesela ê Reşîya Mustafa Bey heye, ê Têrikîya Duman Beg heye.